Silav roj baş, hevan no hêvîdarim herkes baş e. Bültena ku me amade kiriye dixwazim ji we re pêşkêş bikim lê nûçiya herî balkêş di vê bültenê de wendebûna Ayşe ye. Awqat Ayşe bixwe awqatî nedikir lê şêwirmend bû, şêwirmendê hiqûqê yê partiyekê siyasî bû li Fransayê. Nihazê behsa wê bikim. Çawa wenda bû? 18 roja wenda ye. Bi malbatê re axivîm, bi Kek Hüsametdîn bavê Ayşe re axivîm ka wê çi derkeve. Yani meselekî hinek tevlihe ve Ayşe Aslan derdora çil çil û yek salî ye. Ev 18 rojin wenda ye. Çi hatiye serê wî kes nizane. Malbat jî nizane, xwişk û birayê wê nizanin, bavê wê nizane, derdorên partiya wê nizanin, heval û hogirê wê hene nizanin. Ka em binêrin çi ye agahiyê ku bavê wê dane me em bi were parve bikin lê di demên pêş me de heta ku Ayşe Aslan were dîtin em ê her roj vê derê dereqê wê de agahiyan bidin we. Rojane wê tekîliyê me bi malbatê re hebe. Hevando em bi evê dest pê bikin bi hin meseleyên deqeya dawî li navçeya Balçovayê ya İzmîrê bi çekan êrişê qereqolekê polîsan hate kirin. Navê qereqolê Salîh İşgören e. Li gorî nûçeyên di çapemeniya Tirk de hatine weşandin, di êrişî de du polîs hatin kuştin, polîsek jî birîndar bûye. Rewşa polîsê birîndar jî giran e. Êrişkar zarok e, 16 salî ye. Bi sloganên îslamîst êrişkiriye ser qereqolê. Dawa wî çi ye kes nizane. Ew jî polîsan êrişkar niha kirine bin çavan. Li herêmê tedbîrên berfirehiyên ew li kariye hatine girtin. Yani awayê binçavkirina wî kurikê jî heqeten pir balkêş bû, süper acemî bû, süper amatör bû. Polîsên Tirk bi kincên sivîl, mîna çeteyan, derketine nava kolanan, bang li êrişkar dikin. Were ew dibê lê xe, ew dibê serî wî xe, ew dibê li ningî wî xe. Yani acayip sistemekî çetewarî çêbûye li Tirkiye. Hem di nava sistema polîsa Tirkiye'de hem di nava civakê de çetewarî, pergaleke çetewarî pêşketiye. Êdî bixêr be. Çawa çê dibe nizanim. Lê erê mesele ew e. Yani sloganên îslamîst yani Xwedê bikartînin ji bo êrişên xwe ji xwe polîsên dewleta Tirkiye jî li Kurdistanê dema êriş dikirin wan jî wan sembolên olî bikar danîn. Yani olê ji xwe re dikin hincet, dikin şîrîgê sûcê xwe. Hevando. Bila mesele bi vî şeklî be em hema bidomînin bi meseleyên din. Hûn zanin beriya çend rojan dadgeha Stenbolê biryar dabû Kongreya CHP ya Stenbolê were betalkirin. Serokê CHP'yê Stenbolê Özgür Çelik reveberiya hêyî ji wezîfê binegirtin. Biryarekî wisa hebû. Niha rewşenekî tevlihe ve ji bo serokatiya bajêrê Stenbolê CHP bawekî demkî Gürsel Tekin wekî qayyum hatibû destnîşankirin. Piştî ku Gürsel Tekin da zanîn ew ê îro yani 18 îlonê bi şandeya qayyum re derbasî nava avahiya serokê yani serokatiya Stenbolê bibin a CHP. Hêzên Ewlehiyê ji doh bi şev ve dora avahiyê girtine. Dixwazin pêşî li bûyerekî muhtemel bigirin. Maqsed û par ew çê nebin. Yani serhildan û protesto û çalakiyên bi vî şeklî rû nedin. Li ser vê rûdanê Özgür Özel, serokê CHP, bang li hemû endam û alîgirên CHP kir ku biçin pêşiya avahiya serokatiya CHP xwedî li partiya xwe derbikevin. Tiştekî pir ecêb e. CHP nabiye heftê perçe. Qismekî wan weke qayyum ji aliyê AKP ve têne tayin kirin. Qismekî wan jî naxwazin, dixwazin xwedî li pergala xwe ya berê derkevin. Yani ev nakokiyên di nava CHP ve ji xwe berê de hene ev nakokî. Lê AKP çi kir? Ev nakokî, ev xetên ku çêbûne, ev derizandinê ku çêbûye di nava CHP'de hêdî berfireh kir, mezin kir. Wextê ku mirov weke partî, weke millet meseleyên xwe yê nav xwe hal neke, xelk, raqîbê mirovan, dijminê mirovan, wan nakokiyê mirovan, wan kêmasiyên mirovan
çi dikin berfirehtir dikin, mezin dikin, bi wan êrişî mirovan dikin. Niha polîs car caran mudaxeleyê girsiya CHP dike, dixwaze derbasî seroketiya bajêr bibe, di van saetan de jî li wê derê alozî didome, CHP biryar xuya dike. Bi endam rêveberên xwe re li avahiya seroketiyê rê nedin ku Gürsel Tekin derbasî avahiyê bibe. Gürsel Tekin însanekî balkêş e, Kurd e ne Kurd e ez wî jî nizanim ama ji Ardahanê ye. Di dema xwe de feqîr bûye, hatiye Stenbolê, ji xwe re çay jî tî kiriye, tişmiş firotiye, yani ji sıfrê dest pê kiriye, xortekî bûye. Belkî jî Kurd e, nizanim. Ya li Ardahanê kî hene? Ya Azêrî ye ya Kurd e. Mesele ne ye? Mesele di nava CHP de cih girtiye, ji wê demê ve dixebite. Ama niha gelek zengîn e. Yani derdora sed avahiyê wî hene dibêjin. Şîrketê wî paxijî hene. 11 şîrketî wî paxijî hene. Mesela bidin xelk çi we? Ji aliyek ve di nava siyasetê de cih digre ji Tirkan zêdetir Türkçî dike, ji aliyek ve jî karê xwe yê ticaretê didomîne. 11 şîrketên paxijiyê her derê îhale girtiye. Di ser de jî avahî li ser avahiyan girtiye. Ji vîla bigire, avahiyê mezin bigire, ji restorantan, ji alışveriş merkeziyan bigire. Heta her cure ticaretê dike. Wextê ku merov weke siyasetmedar bikeve nava ticaretê, wê demê tirsên mirovan çêdibin ku merov van destkeftiyê xwe wenda bike. Çi dike? Bi îxtidarê re dikeve nava tekiliyê. Gürsel Tekin hinekî bi vî şeklî ez bawer dikim çêbiye. Yani tabii erê dibêjin Gürsel Tekin Kurd e ama mesele Kurdbûn û nekurdbûna wî nineyedî. Yani wextê ku însanekî bi xwe qebûl bike ku Tirk e, Tirk e. Mesele ev e hevanda. Ji em binêrin ka ber bi ku dirê ve diçe. Yani ev pirsgirêkên navxweyê CHP her ku diçin mezin dibin ji aliyê AKP ve jî tê bikaranê. Em vîya dayînin aliyekî meselê wan ê navxweyî ye. Wextê mezin bû em ê bikin nûçe. Niha hûn zanin meselekî din heye di demên pêşme de, di rojên pêşme de dibe ku endamên komisyona hevgirtin û ya vê pêvajoyê wê biçin İmraliyê, 4-5 kes wê werin hilbijartin. Pêşî alîkarê serokê giştiyê MHP Fetî Yıldız diyar kir û eger şandeya ku ji komisyonê were hilbijartin, eger biçe İmraliyê bi Rêzdar Abdullah Öcalan'a hevdîtinê pêk bîne, dibe ev nabe lawaziya dewleta Tirkiye. Yani bi vî şeklî rê vekiribû, yani em dikarin biçin. Tabii piştî van gotinan nihatî îdia kirin ku Numan Kurtulmuş serokê komisyonê wê 4-5 kesan kiş bike. Weke heyetekî bişîne İmraliyê ama kengê diçe em nizanin. Tarîx hê jî nediyar e. Niha hevano li Îranê rewş êpê xirab e. Xortekî din hatiye darvekirin. Xortekî li ser xwe Bedew, Kurd e, Azerî ye, Îranî ye, Fars e, ew jî ne mühîm e. Dewleta Îranê însanek darvekir. Ji bo çi? Ji bo wan serhildanên jin jiyan azadî. Behran Bahramiyan e navê wî. Di salvegera sêyemîn ya xwepêşandanên jin jiyan azadî de girtiye siyasî Mehran Bahramiyan li girtîgeha destgêrdê ya İsfahanê hate îdam kirin. Bahramiyan xelkê navçeya Semîromê ya parêzgeha İsfahanê bû. Di dema xwepêşandanan de hatibû girtin beriya 3 salan. Birayê wî Fazil Bahramiyan axivî. Ew jî niha dibin metirsiya îdamê de ye. Ew jî girtiye. Ew du hev bira bi hev re hatine girtin. Li gorî agahiyên ku rêxistina mafê mirovan ya henga wê bi dest xistine, girtiyê siyasî Mehran Bahramiyan berbanga roja şemiyê li girtîgeha destgêrdê hatiye îdam kirin. Ajansa nûçeyan ya Mîzanê ku ajansa fermî ya saziya dadweriya Îranê ye, ev bûyera îdamê piştrast kir, ragihand ku Mehran bi tohmeta kuştina karmendekî dewletê hatiye girtin û ji bo vê îdam hatiye
dayîn. Behramiyan berê bi kefaletê hatibû berdan li belê siyê tîrmeha îsal yani beriya mehekî di serdagirtina mala wî de ji aliyê hêzên ewlehiyê ve carekî din hatibû desteserkirin. Wan ew veguhestibûn girtîgeha destgêr de. Ew jî balkêş e. Henga wê ragihandibû ku desteserkirina ji nişkeva di derbarê bicihkirina bi lêz a cezayê îdamê de ev metirsiyên ciddî çêkiribûn. Yani tu însanekî serbest berdî ji nişkeva diçî dixîbin çawa û îdam dikî. Yani ecayîb bêbextiyekê heye. Welhasil behramiyan cara ewil di dema xwepêşandanên jin jiyan azadî de sala 2022 hatibû binçavkirin. Birayê wî jî Fazil Behramiyan ew jî niha bi îdamê tê mehkûm kirin. Yunus Behramiyan, Deryûş Saîdî jî her yek 16 sal cezayê girtîgehê li wan hatine birîn. Ev ceza sibata 2024 ji aliyê Dadgeha Temîziyê ya Semîronê ve bi seroketiya dadwer navî jî heye hatiye erêkirin. Welhasil hevan nû hûn dibînin li Îranê bi qasî şerekî wendayî hene. İnsan têne kuştin. Dewleta Îranê her çend bawekê germ di nava şer de nebe jî li hember milletê xwe şer daye dest pê kirin. Yani hêjmara însanê ku hatine darvekirin salane digêje 1000 kesî. Ev dewlet radibe li hember mesela İsraîlê sûcbar dike. Li hember İsraîlê dikeve nava şer. Halbikî bi xwe di nava şerekî germ daye li hember milletê xwe. Wezîfeya dewletan ew e milletê xwe bixe bin garantiye. Ewlekariya milletê xwe. Bilê em dibînin İran tam berova jî tev dikere. Hevan em derbasî meseleyekî din bibin. Ew jî rewşa we çi we ez qet li we nanêrim. Li we dinêrim ama ez dibêjim qey rûpela me hinek îro ecêbiyekê tê de heye. Tam çi ye min fehm nekir. Mesajê we kêm dibînim. Hevalên ku tê diçin kêm dibînim. Belkî ji ber cîhaza min e ama nizanim. Ne meselê ez ji xwe re nûçeyê xwe pêşkêş bikim. Bila wekî vîdeo jî çê bibe. Hevan no. Niha em ê behsa Ayşe Aslan bikin. Ev jina ciwan, jina genç ya Kurd siyasetmedarek li Fransayê siyasetmedarî dikir. Hêjî dike. Em hêvî dikin sağ be tabii elbet. Bi pêşengiya gelek saziyên Kurd bi münasebeta destpêkirina sala nû ya perwerdeyî bi sedan kes li Stenbolê ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û perwerdeyî meşek pêkanîn. Meş wekî çalakî herî mezin ya salên dawiyê ya ji bo zimanê Kurdî li Stenbolê tê binavkirin. Beşdaran daxwazê xwe anî ziman bi duruşmeyan, bi pankartan. Li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê sala nû ya perwerdeyî carekê din bê heqê perwerdeyiya zimanê Kurdî dest pê dike. Hûn zanin destpêka perwerdeyiya bi Tirkî li temamê Tirkiye weke destpêka pergala asîmîlasyonê ye. Ji bo min wisa ye. Her cara ku perwerdeyî dest pê dike ez bêjim aha em gavekî din ber vê tunebûnê ve diçin. Çima? Heqeten mesele ne ji ber dewleta Tirkiye, mesele ji ber me ye. Em wextê daxwazên xwe di pratikê de pêk bînin, ne dewleta Tirk tu hêzekî li vê cîhanê nikare pêşî li me bigire. Mesela hevalê me radibin ez vê nûçê ji we re dixwînim hevalno. Hinekî derdê me heye, derdê me heye. Derdê me çi ye zanin? Em behsa perwerdeyiya zimanê Kurdî dikin. Em behsa pergala perwerdeyiya Tirkî dikin ku çawa gav bi gav me ber vê kendalekî vedibe. Em pê dihesin hevalê me rabûne otorîteyên me yê siyasî rabûne bi 100,000 bi milyonan euro pere dixin xizmeta kanalên Tirkî. Li Ewropayê hemîş. Li Ewropayê ya kîzek tê li we dike, kî zorê li we dike. Tu radibî bi mesrefekî milyonan dolarî, euroyî tu kanalên Tirkî vedikî. Çima? Sebep çi ye? Ji bo tu agahiyekî bigirî bidî temaşevanan sirf ew e. Tu agahî digirî didî kî? Didî Kütahya, Nevşehirlî, didî İzmîrlî ya didî kî? Eger armanca te ew e ku tu milletê xwe zana bikî, agah bikî, ke ku milletê te Kurd e û Kurdî diaxife.
Di bi zimanekî din wextê ku tu hewl bidî milletê xwe zana bikî, agadar bikî, ev sûçe ye, heqê te tune ye yani. Here bi Çînî bike, bi Japonî bike ama bi Tirkî neke. Çünkü problema me heye bi Tirkî re. Tirkî axaftina bi Tirkî, temaşekirina televizyonê Tirkî, temaşekirina dizî, belgefîlmê wan û nizanim çikê wan û fîlmê wan û her tiştê wan zarokên me, pêşeroja me hêdî tu nedike em xilas dibin. Ama tu nekeve nava vê xizmetê. Nekeve navê. û heta serda jî eger bi bütça me, bi perê me em diçin kanalên Tirkî ve dikin veya sûç e di vê dewrê de. Vekin kanalê Kurdî bila karsazê me çiqas ji destê wan tê bibin alîkar, mezin bikin. Ama hûn çima diçin Tirkî ve dikin ya? Ez wî rojê pê hesiyam heqeten ji bo min bû weke rojekî şînê yani. Yani vê derê em bi tena serê xwe hewl didin hişmendiyekî ava bikin di nava civaka me de, mantiqekî em bidin rûniştin. Çi ye? Axaftina me ya rojane, weşana me, ragihandina me, xizmeta me, her tiştê me bi Kurdî be. Xweş axaftin, xweş xwendin, bi milletê me, bi cîwana bidin hezkirin. Derdê me ew e ama hevalên me, otorîteyên me yê siyasî radibin bi milyona pere dixin xizmeta kanalên YouTubeê, kanalên malperên li ser medya dijîtal. Ez mane nadime. Ez mane nadime û pir bi dijwarî protesto dikim. Şermezar dikim. Nexweş e, nexweş e. Yani keda milletê me hûn nikarin bixin xizmeta kanalên Tirkî. Nexweş e. Hevalên me, rêvebirên me ê siyasî ku Kurdî nizanin, dikarin pêncî kesî, sed kesî wezîfedar bikin sirf ji bo axaftina wan wergerin Kurdî. Yan jî ji Kurdî wergerinin Tirkî. Yani em dikarin saziyên wergerandinê çê bikin. Ew bişûne ew qasa mesrefan de. Nexweş e. Ez bar dikim armanca min hat fehmkirin. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê sala nû ya perwerdeyê carekê din bê mafê perwerdeyê bi zimanê Kurdî dest pê dike. Ji bo protestokirina vê rewşê, ji bo daxwaza statûya fermiya ji bo zimanê Kurdî, li Stenbolê bi pêşengiya Komeleya Lêkolînên Kurdî, navenda çanda Mezopotamiya Neçemê û ma mûzîkê meşekê girseyî hate li darxistin. Bi sedan jin hebûn, zarok hebûn, ciwan, kal, pîr hebûn, bi cil û bergên xwe yên Kurdî tevlî meşê bûn. Ji stasyona Yenîkapê heta parka Saraçanê bi qasî 2 kilometre meşiyan. Di destê girseya gel de pankart hebûn, pankartên Kurdî, bi tilîlî, sloganan, bi duruşmeyan daxwazê xwe anî ziman. Ev çalakî wekî meşa herî mezin ya ji bo zimanê Kurdî ye di van salên dawiyê de. Nêzîkî 5 milyon Kurd li Stenbolê dijî. Em dibêjin meşa herî mezin e ji ber ku heta niha meşekî pir ciddî ji bo zimanê Kurdî çê nebiye. Yani carna meşek çêbe tenê ji bo armancekî, tenê ji bo Kurdî elbet dikare bi ser bikeve. Beşdarên meşê ji her temenî însan hebûn, bi yek dengî daxwaza mafê perwerdeyî ya zimanê dayîkê kirin. Beşdar dibêjin daxwaza me ew e zimanê me Kurdî bibe zimanê fermî, bibe zimanê perwerdeyî, bila zarokê me li dibistanan bi zimanê xwe perwerdeyî bibînin, em li malê xwe bi zimanê xwe xîtabê zarokê xwe bikin, divê hinek zemîna wî jî amade be. Hin malbat hene dibêjin têrê nake ku dewlet me re bêje tema me heq daye we hûn dikarin li malê xwe bi Kurdî biaxivin. Weya heqaretekî ciddî li milletê Kurd e. Yani li malê xwe hûn dikarin biaxivin temam e yani. Yani hûn kolê me ne ama hûn dikarin biaxivin. Ne wisa ye. Weya ji medeniyetê, ji terbiya însan bêparbûn e. Dewleta Tirkiye ji terbiyê bêpar e, ji medeniyetê bêpar e. Rêvebirên dewleta Tirkiye ji terbiya însaniyetê bêpar e. Çawa dikarin sal 2025 de pêşî li zimanê Kurdî bigirin. Milletê Kurd
ji Tirkiye ji tiştekî naxwaze ha. Weke Rojavayê Kurdistanê binêrin em bi xwe pergala xwe ava dikin. Mesela rêveberên Rojavayê Kurdistanê dibêjin em tiştekî naxwazin. Em tenê dixwazin ji hebûna me ya îro re ji pergala me re rêz û hurmet weregirtin kes qarşê me nebe. Li Bakurê Kurdistanê hûn biçin komeleyekî vebikin dewleta Tirk davêje serê digre. Yani berde xwestina heq merov nikare tiştê xwe heyî biparêze. Mesele ew e jî. Îja çi dike? Tabii ev jî siyasetekî ye. Davêje ser wê komelê cana pir bi dijwarî ji bo bibe emsal bibe numune ku kesê din nekeve nava vê fealiyetê. Rêxistin ku meş li darxistin bal kişandin ser xeteriyê. Metirsiya li ser zimanê Kurdî. Giringî didin statûya fermî ya Kurdî. Dibe muheqqaq gerek Kurdî bibe fermî. Yani statûyekî qezenç bike. Li seranserê Tirkiye û Kurdistanê ev heyama perwerdeyê dest pê dike. Kurd hêjî di sala 2025 de ji perwerdeyê bêpar in heqeten. Beşdarê meşî dibêjin me xwest bi vê meşî em balê bikişînin ser ziman. Ji bo perwerdeyê bi Kurdî, ji bo statûya Kurdî, ji bo parastina hebûn û nasnameya Kurdî em meşiyan. Mixabin zimanê me her ku diçe wenda dibe, kêm tê axaftin, êdî xwepişaftin, xwe bi xwe asîmîlekirin jî belav dibe di nava civaka me de. Zimanê me wekî agirê ku ketime nava daristanê di şewitê gav bi gav pêş dikeve. Heta statû, heta perwerdeyiya bi Kurdî tune be, bi hewlên piçûk, bi xebatên piçûk em nikarin pêşî li helandina zimanê xwe bigirin. Em nikarin pêşî li helandina hebûna xwe jî bigirin. Hevseroka Komeleya Lêkolînê Kurdî daxife Remzî Alparslan dibe ji heştê îlonê li hemû ciyên Tirkiye û Kurdistanê li xwendegehan serdema perwerdeyê dest pê dike. Ji bo Kurdan dibe ev ne serdema perwerdeyê, ji bo Kurdan ev dema helandinê ye, dema kuştina çandê û tunekirinê ye. Em naxwazin êdî li dibistana nasnameya xwe wenda bikin, em perwerdeyê bi zimanê xwe dixwazin, lazim e hemû astengên li pêşiya Kurdî werin rakirin, statûya Kurdî were qebûl kirin, rêyekê din êdî pêşiya me tune ye. Hevano, mesele bi vî şeklî ye, em ê ji vir û pê ve rojane em ê behsa vê meselê bikin. Em ê xebatên ji bo Kurd û Kurdistanê yên bi Tirkî em ê naxwazim bibêjim şermezar bikin, lê wextê ku îmkan hebe bi Kurdî xizmetê bikî û tu tercîha xwe bi Tirkî bikî şermezar dikin. Ev meş û mîtînga ku çêbû hevando Dem Partî jî piştgirî daye. Em hêvî dikin zêde bibe. Niha wekî din gola Urmiyê zihat be ha. Gola Urmiyê heqeten ew jî li Urmiyê li Rojdatê Kurdistanê yek ji golên herî mezin ê şor bû li cîhanê. Niha dî bi temamî ziwabiye. Dîmenên satelîtê hene, hevalê me îmkanê ew hebin. Ji xwe me dît ya îcab nake mirov bibîne jî, yani gol tamamen zihabiye. Arayedarên Îranê şiyarî dabûn eger ji pirsgirêka ku ji ber hişkê saliyê derketiye çareser nebe, gola Urmiyê wê bi temamî ziwa bibe, ji xwe zewa bû jî. Em ê binêrin ka çawa çê dibe. İmkana wî tune niha li gola Urmiyê hevano Xwêtê de heye tamam şor e. Îja ji ber ku gol zihabiye, wextê ku batê lê dixe, ew xweya li wê derê, ew tûjiya wê li wê derê diçe ser heremên çandinî, ser zeviyan, ser bostanan, ser heremê din, dibe sebeb ku çandinî jî eşk bibe. Ew problem jî heye. Yani zawabûna golê bi tena serê xwe mesele nine. Niha dêra dîrokî ya Axdamarê ya li ser gola Wanê mazûvaniya ayîna salane ya sêzdemîn ya Ermeniyan kir, ev jî muhîm e. Milletê me Ermenî ê li Bakurê Kurdistanê ê ku belav bûne li her derê cîhanê tên wê derê bi sedan Ermenî ji çar aliyên cîhanê ji deverên cuda yên Tirkiye hatin tevlî merasimê bûn. Ji aliyê Patrîkê Ermeniyên Tirkiye Sahak Maşalyan ve hate birêvebirin.
Dêra Axdamarê ya dîrokî ku salê tenê carekî deriyê xwe ji bo îbadetê vedike, îro bû ciyê civîna Ermeniyan. Ermeniyên ku ji çar aliyên cîhanê hatibûn ji bo pêkanîna ayîna xwe ya sêzdemîn li gireva Axdamarê kom bûn. Pratikê Patrîkê Ermeniyên Tirkiye Sahak Maşalyan bi alîkarê xwe Keşê Kaspar Garapetyan hejmarekî zêde ya keşîşên din re hatin tevlî wê ayînê bûn. Maşalyan kêfxweşiya xwe anî ziman dibêje ji çar aliyên cîhanê hecî hatin. Ji Amerîka, İngîltere, Ewropa, Anadolya, ji Stenbolê, ji Ermenistanê jî gelek kes hatin. Me li dêra Axdamerê ya Surp Xaçê 1700 sal ye. Dibe me dîroka xwe bibîranî. Ji bo îro spas ji Xwedê re, hemd ji Xwedê re dibêje. Em ê niha vegerin malê xwe. Beşdarên ayînê mûm vêxistin, fin vêxistin, îdia kirin, dua kirin, îlahî gotin. Tevê ku destûr tenê salê carekê têdayîn Ermenî ji vê derfetê gelekî kêfxweş in. Qira Ermeniya anîne çehev ji wan sax mane ew jî salê carê ancak dikarin werin ayînê xwe çê bikin, dua bikin. Piştî sala 1915 dêra Axdamarê wekî gelek derên din yên Ermeniyan ji îbadetê re hatibû girtin. Hikûmeta Tirkiye piştî 95 salan di sala 2010 de ancak destûr da ku salê tenê carekî merasimên ayînî li dêra dîrokî were li darxistin. Di vê komkujiya Ermeniyan de milyon û nîv însan hatin kuştin, yê din jî hatin sürgûnkirin, jin û zar û wenda bûn, perperîşan bûn. Dîroka dewleta Tirkiye ew e. Hevanno hevpeymaniya navnetewî ya li dijî Daişê hêzeke nû ya eskerî şand herêmên dibin kontrola hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê de li Rojavayê Kurdistanê hate zanîn ku karwanekî ku ji 20 kamyonan alavên eskerî hene, tankerên sotemenî hene têda hebûn ji deriyê Sînoriyê Welîd ê li gundê Herêma Kurdistanê derbas bûn berê xwe da baregeha Qesrekê. Ew jî dikeve nava wîlayeta Hesekê. Hêzên Amerîkayê bi beşdariya Qesedê li aynî baregehê tetbîqatên leşkerî pêkanî bûn. Doh hatibû ragihandin ku di dema tetbîqatan de çekên pêşketî yên nû gihîştine baregehê hatine bikaranîn. Çek û silahê eceyîb hene min jî qismekî ji wan temaşe kir. Ême heqê me tune em vê derê çek û silah nîşan bidin. Lê hin cureyên silaha hene di wextê didî ser dronê, dronê dikare kilît bike. Dikare bîne xarê. Xweş in. Em binêrin çawa ye ama xuya ye Rojavayê Kurdistanê xwe ji şer û cengekî pir mezin re amade dike. Tu tavîz nade rêveberiya Şamê, tu tavîza nade dewleta Tirkiye. Herkes divê hedê xwe zanibe. Wisa bi gef û tehdîtan kes nikare pergala ku zor bela di berdêla şehadeta 20,000 gencî de bi dest ketiye û şansekî mezin e piştî 100 sala ketiye destê Kurda kesek nikare vî şansê ji dest berde. Na. Dewleta Tirkiye xwe biqeleşîne jî, xwe bikuje jî, biçe întiharê jî kes nikare. Dewleta Tirkiye jî nikare, Sûriye jî nikare. Ev pergala îro ya Rojavayê Kurdistanê wê aynî bi vî şeklî were parastin. Hevanno niha em hinekî behsa vê bûyera sereke bikin. Binêrin hevanno. Mesela me ev e Ayşe Aslan jinekê Kurd e bi malbata xwe re li Fransayê Versailles deverekî nêzî Parîsê ye. Li Fransa mezin bûye, li Fransa xwendiye, bûye awoqat, hukuk xwendiye ama vêga vê awokatî nake, şêwirmendiya hukukî dike ji bo partiyekî siyasî. Li ser Konseya Ewropayê teza xwe nivîsandiye, analîzên wê hene, lêkolînên wê hene, yanî pispor e. Pisporiya wê li ser pergala Konseya Ewropayê. Çawa dixebite, çawa saz dibe, ji çira xizmetê dike. Ji ber vê yekê partiyekî siyasî kar daye wê di wê derê de ji wan re dixebite. Niha ji nişka ve
18 roj berê 20 mehê bû ez bawer dikim, ez ana ji we re bêjim 20 tebaxê 2025 ji nişkeva wenda dibe li bajarê Versayê Fransayê. Baş e? Parêzere siyasetmedara Kurd e Ayşe Aslan li taxa Klaniyê Gilatinî ew jî li bajarê Versayê li wê derê ye. Niha ev taxa ku em behs dikin taxek hinek asteyekî normal da ye. Yani ne asteya feqîrî asteyekî pir süper dewlemend jî nine lê dibin ewlekariyê de ye. Kamera heye, sistem heye, polîs li wê derê, sekuritas li wê derê tim digerin, xaniyên lüksün. Yani imkana ku însan werin mirovan birevînin, mirovan bibin bê kamera ne mümkün e. Li her derê her tişt dikare were dîtin. Ama tişta ecêb ew e Ayşe Aslan beriya 18 rojan dema ku hatiye wenda kirin, yani ji wenda bûye, em sebebî wî nizanin, heta niha delîl tune ye, îspat tune ye, reça wê tune ye. Yani mîna ku firiya be çûbe. Malbat wextê ku çend roja jê xeber nagirin, dixwazin biçin malê binêrin ka çi hatiye serê wê, ez gava din bi bavê re axivîm. Kek Hüsametdîn însanekî welatparêz e, ji malbata wan gelek şehîd hene. Bi salan e li Fransayê ne. Yani hevalê ku li Fransayê dijîn ji xwe ew hev û nas dikin. Malbatek ji Bartoyê ye. Bawer dikim ji Anêrê ye erê. Erê yani ji xwe taybetmendiya Versay tê zanîn ji bo Fransayê em rojekî din pir berfirehî dikarin bas bikin. Niha malbatek ji Bartoyê ye. Kek Hüsametdîn bi tevî malbata xwe ve li wê derê dijî, diçe komeletê, însanekî welatparêz e, Ayşe Aslan jî li wê derê mezin dibe, hukuk dixwîne, lê di nava partiyekî siyasî de cih digire van demên dawiyê, ew partiyekî hinek rastkir e. Yani pir nayê dîtin keç û xortên Kurdan di nava partiyên rastkir de cih digirin, lê belê Ayşe Aslan di partî de cih girtiye, bûye endam û paşê jî weke namzetê parlamenteriyê tevlî hilbijartinan bûye. Ama bi sistemekî çawa li we re bêjim, mesela Karl Morel heye, ew normal weke namzet hatiye hilbijartin, lê partî di deqada wî de biryar dide di şûna Karla Morel de Ayşe Aslan bike namzet. Ev jî dibe sebebê hin nakokiyan di nava partiya wê de. Yani serokê partiyê Nicolas Dupont e. Nicolas Dupont bi xwe jî çend cara pêşniyaz dike, dibêje Ayşe Aslan tu weke şêwirmenda min a taybet bixebite. Ji xwe dixebitî jî yani weke şêwirmenda taybet bû di nava partiyê de dixebitî ji ber ku hem rojhilata navîn nas dike, hem Tirkiye, Kurdistanê nas dike, hem welatên Ewropayê nas dike. Niha ez viya tim ji zarokê me re dibêjim. Kurdbûn carinan avantaj e. Baş e? Çünkü tu bi kurdbûna xwe eger tu tu çand û kültûra xwe biparêzî, tu hem bi vê kültûrê rojhilata navîn nas dikî, hem Türkiye nas dikî, Anadolya, Mezopotamya, hem dîroka wê derê nas dikî û hem jî Ewropayê. Yani tê wê manê ku tu ji zarokên Ewropî zêdetir dibî xwedî zanîn, xwedî kültûr. Ez dibêjim qey Ayşe Aslan jî wisa bû. Îjar di nava partiyê de gav bi gav pêş diket. Ji nişkeva ez werim ser meselê. Ji nişkeva çi dibe Aslan wenda dibe. Ayşe Aslan wenda dibe. Wextê ku malbat diçin bibînin dinêrin ku pencereya pêşî ku li qata yekem e, daîre li qata yekem e, yani destê mirovan digihêjiye. Wextê tu destê xwe bidî, destê xwe danê pencere vekiriye. Yani li pişta ne kilît kiriye. Diçin derî nêrin, derî kilîta derî li ser e. Dikevin hundirê avayî dinêrin eşyayên taybet yên Ayşê tev li ser masê ne. Zîr e, zêr e, guhar e, bazin e, tiştên bi qîmetin, çentê şexsî yê Ayşê li ser masê ye. Têda pere heye, nasnama wî heye, cizdanê wî heye, kart heye, vîza kart heye.
kesekî destê xwe nedaye tu tiştekî. Yani em pê dihesin ku eleqa vê yekê bi diziyê tune ye. Derî neşkiya ye. Telefona şexsî li ser masê ye. Ama di moda balafirê de ye. Wextê mirov dikeve balafirê çawa ku telefona xwe digire, di wê modê de ye. Paşî em ji malbatê pê dihesin ku Ayşe aslan adetê wê ye. Bi şev piştî saet niha deha telefona xwe dike mod davyonê. He. Lambe vekiriye. Lambe vekiriye. Hem lambe vekiriye hem telefona wî di moda balafirê de ye. Veya nişanê me dide ku Ayşe aslan bi şev hatiye revandin. Yani êvarê piştî saet deha. Gelo em bi malbatê re jî hinekî em bi hev şîvirîn. Dibe ku nexweş be. Dibe ku wextê ku xwestibe bi şev çöp bavêje çûye derva ji xwe çûbe li erdê ketibe yan ji derekî tarî de wenda bûbe. Gelo li avahiyê geriyane ciyê tenha. Dibêjin na nexweşiyekî Ayşe wisa tune bû û li her derê geriyane nedîtine. Ji xwe ev du sê roj em malbat xeber daye polîsan. Çima ew qasa dereng ez wî jî nizanim. Yani em ê malbatê re jî biaxivin. Birayê wê hene. Hevalê adil eger ez bikaribim rojekî yani ji xwe her roj heta ku Ayşe aslan were dîtin em ê her roj di derheqê wê de em ê dosye çêkin. Her roj. Muhaqqaq. Ji ber ku pir mühîm e. Niha şik û şüphe qismekî diçe ser hevalên wê yên siyasî yên Fransî. Ji ber ku di nava partiya wê de nijadperest jî hene. Nasyonalîstê Fransî hene. Ji wan jî malbat ti şikê de ye. Lê malbat pir xwe nade de. Rengê xwe pir diyar nake. Niha mesele ber vê ku derê ve diçe em nizanin. Erê mesele ew e. Yani kamera jî muhaqqaq hene li nava kolanê. Tiştekî wisa dibe. Ama eger nijadperest bin tabii ki kek bejê rast e. Yani Parîs herçend paytext be jî Versay weke paytexta manevî ya temamê Fransayê tê zanîn. Ji xwe rast e. Ama niha Ayşe aslan çawa wê were dîtin? Agahiyên ku malbat daye wekî din mesela nexweşî wê tune ye. Bi malbatê re di nava tekîlê de ye. Ha ne însanekî ku her roj telefon bike. Ji axaftina telefonê pir hez nake. Ji ber vê piştî saet nehê şevê, dehê şevê telefona xwe digire moda balafirê ji bo kes telefonê wê neke. Ew jî telefonê kesî nake. Çünkü kar û xebatê wê hene. İnsanekî pir zêde aktif di nava siyaseta Kurd de cih nedigirt. Ama ji bavê xwe re gotiye. Gotiye bavo em zanin hûn weke malbat yani em weke malbat pir aktif in mesela siyaseta Kurd de hûn ê ji min bipirsin çima ez di nava partiyekî rastkir de cih digirim. Ez gihîştime wê qenaetê ku di demên pêşme de partiyên rastkir li Ewropayê dibin serdest, dibin hukmdar. Dawa me Kurdan jî ji bo çareser bibe dibe van partiyê rastkir re dostaniya me hebe. Tenê bi partiyên çepkêr, marjinal terê nake. Mesela Kurd tenê bi van partiyên çepkêr hel nabe. Em mecbûrin ber partiyên rastkir re jî di nava tekîlê de bin. Ya tiştekî wisa em pê hesiyan ji malbatê re gotiye. Niha polîs hatiye ji malbatê re gotiye dibe hûn hazir bin ji her encamê re. Çi ye yani hûn ji hazir bin ji her encamê re? Çawa yani di nava du roja de polîs du roja pê hesiye. Çawa gihîş wê qenaetê ku mirov ji her encamê re hazir be. Yani ez dibêjim şik û gumanekî ciddî li ser hevalê wê ê siyasî hene. Ser wan rastkiran. Gelo derdorên ev kesa ku Ayşe aslan ketiye şûna wê. Mesela ez ji we re bêjim şûna kî de bû? We nivîsiye li ser Carla, Carla Morel. Derdora wî dibe hemî di lêpirsînê re werin derbas kirin. Muhaqqaq polîs kiriye. İnsanên bi şik bi guman kîne kî hatiye mala wî? Rêça desta, rêça tiliya wekî din nizanim yani ew ê derkeve holê. Yani vê gavê îro hevano me xwest em ji we re bibêjin siyasetmedara Kurd
ev 18 rojin wenda ye Ayşe Aslan em bi malbatê re axivîne malbat jî eyn mîna me ye. Di destê malbatê de tu agahî tunene. Tenê şik û şüphên ku di serê me de derbas dibin, di serê malbatê re jî derbas dibin. Herî dawî canikeke Fransî heye, hevala wê ye. Bi wê re axifiye. Ama behsa bûyerekî nekiriye. Ji xwe Ayşe Aslan ne ji wan kesan e ku her roj bi her kesî re biaxife. Tekiliyên telefonê pir hez nedikir. Hinek wisa ye. Wekî din me ji malbatê pirsî gelo dibe ku ji ber meseleyên dildariyê be, hezkiriyê wê ê berê çavnebarî kiribe yan jî tiştek bûyerek anîbe serê wê dibe na. Tekilî wê wisa dildariyê tune bûne. Tenê dijiya di dairekî de. Di xaniyekî qata yekem de li taxeke lüks tene serê xwe dijiya. Ne zewcî bû. Êdî niha malbat jî di nava lêkolînê de ye, polîsên Fransî jî di nava lêkolînê de ye veya li Vexsayê pêkitê û em jî pê mijarê em ê bernedin. Em ê li ser bûyerê bisekirin, tim di nava tekiliyê de bin. Her xeberekî em bigirin di derbarê Ayşe Aslan da em ê we agadar bikin. Encam çi dibe bila bibe hevano yani em hêvî dikin Ayşe Aslan sağ be, li heyatê be û vegere ser karê xwe û em hêvî dikin bi wê zanîna xwe a siyasî tevlî xebatên siyasî Kurdan jî bibe. Lê eger rewşekî dijber çê bibe ku em qet hêvî nakin, tu kesekî hêvî nake, wê demê em ê berê xwe dîsa bidin edaleta Fransayê. Edaleta Fransayê ku li ser du komkujiyên Kurdan girt, pir bawekî vêkirî herkes zanî bû komkujî her du komkujiyên li Parîsê ê li ser Kurdan. Ji alî îstixbarata Tirkiye ve hatiye kirin. Ama edaleta Fransayê çi kir nixwe mand. Ser her du komkujiyan jî girt, ne hîç eşkere bibe û niha to rêçekî xuya nakî. Her çend siyasetmedarên dewleta Tirkiye îtiraf kiribin jî mesela hin ji wan îtiraf kirin ku ji alî îstixbarata Tirkiye ve hatiye organîze kirin lê edaleta Fransa neket dewrê. Ew wisa ma. Îja niha bû meselekî bûyerekî din. Ev bûyer ez dibêjim bûyerekî pir girîng e, pir mühîm e. Keçekî me ye Kurd li orta Fransa cî weke Vexsay, paytexta Fransayê ji nişka ve ji holê wan de dibe 18 roje tu kes xwedî lê dernakeve. Yani siyaseta Kurd dibe niha rabûba Serpiya. Em dibînin di nava Ajansê Kurdan de ez ji we re bêjim. Binêrin. Yani 10-15 ajansên me hene. Di ajansê me de tu nûçeyekî di derbarê Ayşe Aslan de xuya nake. Min nedît yani. Tune. Çima tune ye? Li ku dira dunyayê tiştekî were serê Kurdekî dibe em xwedî lê derkevin. Wisa ye. Eger em xwedî li Ayşe Aslan dernekevin, kî lê derkeve? Neteweperwerî ew e, mirovahî ew e. Hevan no. Ez xatir ji we bixwazim. Ez ê bi malbatê re tim di nava tekiliyê de bim, bi nasî wê re di nava tekiliyê de bim. Em hêvî dikin Ayşe Aslan demek di zûtirîn demê de vegere nava malbata xwe ser karê xwe. Baş e? Xatirê we silav rêz.